کوچبرên Efrînî 6 salin li kantona Şehbayê di bin çadiran de bûn. Tevî êrişên rojane û dorpêça hikûmeta Şamê ya berê ji bo rojekê vegerin ser axa xwe li ber xwe didan. Piştî hêlûşandina rejîma Be's û bi êrîşkirina komên çeteyên dewleta Tirka dagirker, koçberên Efrîn û xelkên Şehbayê neçar man ku careke din koçber bibin û berê xwe bidin herêma bi ewle ya rêveberiya xwe ser. کوچبرا Efrînî ya bi navê Fatma Ebbo ji Rojava TV re behsa êşa derketina wan a ji Şehbayê dike û dibêje derketina ji Şehbayê mîna tofanekê bû. ملات كات هاو قاذفو تشيورم أمك ملات بد ترسين أمك ترسين أمك قحارين أمك ماري مازننا قتشكنا أطفالنا ديري جناتنا يورم فوقن دو قحاذني بي فوقن دو قحاذني بي يورم خشمو طوفانو تساري ما الله أرى ساري دجمن بساري ما جوردنا تدبور الماتشينا بي يا رب العالمين تخدوني عرض العظمينا تخدوني ديرو تفيرو يخدوني أطفال بقولوا بيرو يا ربي تدبور ساري ماتشينا بي يورم أم هاتن روكي هەروەها کۆچبەرە Efrînî ya bi navê Leyla Bekir jî diyar kir ku ew 7 salan tevî hemû zehmetiyan li benda vegera li welatê xwe bû. شفنا جرحنا وشفنا كل شيء. ما gelek zehmetî û êş kişand em bi zehmetî ji Şehbayê derketin. Me digot em tenê canê xwe rizgar bikin. Ji ber çeteyan mîna hovan êrîş dikirin û yên ku dîdîtin yan li wan dixistin yan jî ew qetil dikirin. Me hemû tiştên xwe li şûn xwe hiştin. Me nedikarî bo erebeya xwe derxin. Malên ku em tê de bûn û tiştên me dizîn û talan kirin. 7 salan em li benda vegera li Efrînê bûn. Lê careke din em dibin gule û topên çeteyan de ji Şehbayê jî koçber bûn. Li ser rê em rastî gelek êşan hatin. Çeteyan gotinên nexweş ji me re dikirin û heqaret li me dikirin. Xelk ji erebeyên wan derdixistin û ew dibirin. روحوا يا كراد نحن نلحقيكم. من هالشي نحن خفنا. Sala 2018 dewleta Tirka dagirker bi darê zorê gelê Efrînê da koçber kirin. Xelkê Efrînê da ku rojekê bi ewle vegerin ser mal û axa xwe li Şehbayê bicih bûn û 6 salên bi êş derbas kirin.